Li bajarê Qamişlo Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê bîranîna roja jidayikbûna Barzaniyê Nemir vejand. Bi helkefta 118mîn salvegera jidayikbûna bavê netewa Kurdî Mela Mistefa Barzaniyê Nemir, Encumenên Xwecihî yên ENKS'ê li Qamişlo doh 14ê Adarê simînarek li nivîsgeha Rojavayê Qamişlo ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye demijmêr çarê esrê pêşkêş kir. Simînara ku xwecihiyên ENKS'ê birêkxistin kirî ji aliyê her yek ji Nemet Dawûd, Konê Reş û Ebdulsemed Mûsa ve hate pêşkêşkirin. Roja jidayikbûna Barzanî Nemir ji aliyê ENKS'ê û PDKS'ê ve bi awayekî berfireh hate vejandin. Dana miletê Kurd giştî hestê viyana wî bi girêdana wî bi erda wî bi ev hişt pîlanê dijmin têk here. Yanî ez dirêj naştexim bes ez ê serê mehta te bêjim. Em wek Kurdê Sûriya wek ê min tê bîra min ê wek gelek ji we belkî bêtir jî tên bîra we. Gurbûna we'ya qewmî a Kurdî di Sûriya de Şoreşa Eylûlê bû û navê Mele Mistefa Berzanî bû. Qehremaniya pêşmergê Şoreşa Eylûlê bûn. Me Kurdîtiya xwe di wî navî didît. Me serbilindaya xwe di Şoreşa Eylûlê didît, di qehremaniya pêşmerga dît. Wê çaxê ew hestê netewî bi me re gur dibû û heta îro jî tefaul dike ku ne tenê bi me re.